الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan kitabê Xwedê Teala Quran. Quranê Xwedê Teala divê Quranê de bifikirin, hinek ayet ser bisekinin. Çi ez we dixwazim, çi hukmî tê de, çi meqsedî tê de, em jî ser ayetekê bisekinin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Efela yetedebberûne l-Qur'ane em ala qulûbin eqfâluhâ. Ma qe va Qur'anê tişkî nafikirin tedebbur nabin, ino va kelamê Xwedê Teala nin. Çi meqsed û çi îbaret û çi xweş e. Ma qe tiştekî jê re nakin. Ma va dilayê kilîtkirê ma qe tiştekî jê fehm nakin. Em jî li ser ayetekê bisekinin gelê misilman. Luqman el-Hekîm. Di Qur'anê de Xwedê Teala dibê ku Luqman bi kurê xwe re şîretan dibêje. Çi got ya Rabbî? Got ya buneyye eqimis-salate we'mur bil-me'rufi wenhe anil-munker wasbir ala ma asabek inne zalike min azmil-umur. Got kurê min nimê bike, emre rindê bike, xerabê milet bê milet va tişteyê xerab e neycînê. Pê re ya Rabbî çi kurê xwe re got, çi şîret got, Wasbir ala ma asabek. Subhanallah ser vê ayetê îsa min sekinî. Wasbir ala ma asabek zanibe qanûn e. Xwedê Teala kî ser rê heq be, rê enbîyaan heta hîro heta rê qiyametê ê emre xêrê bike, emre rindê bike kê wî sebir be, kê tehmûl ke. Hinek însan wê ser bikine, hinek însan şoran ser bikine, hinek însan urfan pê bikine. Ti kêf ser sebir bî gelê misilmanan, sebir bî. Î ser rî heq kêf sebir bê. Wasbir ala ma asabek zanibe kurê min. Te emre rindê kir û te xerabî nê milet te gobe tiştekî xerab e ney jî milet te hez nake û hinek bar ne te hinek qurfan te bikin û wasbir ala ma asabek madama tî ser rî heqî inne zalike min azmil umur azm madama tî ser heqî xwe bigre ser heqî xwe meguhêre ji rî xwe va wanê emre ke kurê xwe re dibêje gelek mezin. Enbiyaan gişkî zor. Enbiyaan Xwedê Teala şandin, Xwedê Teala enbiya şandin. Enbiya mea zalik milet gi didî enbiyaan derket û me'nu xêrê wan dixwastin, enbiya pir hebûn kuştin gelê misilmanan. Enbiyaan pir zor dî. Qudweta me jî Muhammed aleyhî selatu weselam e. Ê serre heqî bê, keyf sebir bê gelê misilmanan. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got Ummul Mumînîn Aîşe got te ti mewqife çetin te ra derbas bûn ya Resûlallah. Te ti zorbûn dî ya Resûlallah. Çi mewqifê pirî çetin ser te ra derbas bû ya Resûlallah sallallahu aleyhî weselem. Got wextê qewmê min guh nedana min mekê. Ez wan re vê îbadetê ji Xwedê Teala re dikim. Bêjin La îlahe îllallah. Îbadetê ji pûtan re mekin, ji keviran re mekin. Xwedêyê xwe nas bikin. Got kesî guh neda min. Got rabûm di riyan û di şevan meşê çûme Taîf, dûre Mekkê ye. Ez çûme wê derkê li malan geriyam. Li qapiyan xist kesî ez qebûl nekirim. Bes meqseda min ino bê la îlahe îllallah, Xwedêyê xwe nas bikin ji keviran îbadetê mekin. Meqsed va tişta min tenê ji wan dixwestî ya Aîşe. Rabûn Pêxember eleyhî selatu weselam di Taîf de dane ber keviran. Eleyhî selatu weselam fîdahu ebî we ummî. Dane ber keviran Pêxember eleyhî selatu weselam birîn bû. Wergav dilekî şikestî ji Taîf derket. Be'dî ku dane ber keviran û birîn kirin Pêxemberê me eleyhî selatu weselam. Çûn Taîf, me ji Taîf derketin çûn ku ez gihîştime baxçakî. Tê de pal da. Pêxember eleyhî selatu weselam di wir de kelîmat nexweş got. Derdê xwe bi Xwedê Teala re got. Got çi? Got Allahumma îleyke eşku da'fe quwwetî we qillete hîletî we hewanî alen nas. Ya erhemer rahîmîn, ya rebbel alemîn, ente rebbul musted'afîne we ente rebbî. Îla men tekîlûnî, îla be'îdin yetecehhemûnî, em îla qerîbin mellektehu emrî, în lem yekun bike aleyye ğedebun fela ubalî, welâkin afiyeteke hiye ewse'u lî. Eûzu bi nûri wechike ellezî eşreqet lehu'z-zulumât ve selha aleyye emru'd-dunya we'l-âxire. Min en tunzile bî ghadabek ew en tuhille aleyye sakhatak lekel utbe hetta terda we la hewle we la quwwete illa bik. Binî însanî bêje vê ya Rebî tu halî min dibînî. Va senî xatirî te bû ya Reb zirar nake. Ya Rebî bira tu ji minî razî wî bes e ya Reb. Çil min dikin min bira min bikin ya Reb. Senî xatirî te kî qola ye ya Reb. Bes tu ji min razî bî ya Reb. Û hewşek ma binî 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 ewrekî ser min e ku min serî xwe rakir mirî Cibrîl e. Cibrîl hat got ya Muhammed aleyhî selatu weselam Xwedê Teala dî qewmê te te çi kirin ya Resûlallah. Dît dane ti ber keviran ti birîn kirin ya Resûlallah derdî te bihîst. Melekul cîbal şande cem te ya Muhammed bes emir bike bira cebelan ser wî gundî da bişehetînî. Wema erselnake illa rehmeten lil'alemin. Pêxember aleyhî selatu weselam got ez hez nakim wan got naxwazim nifiran kesî bikim. Got belkî zarê wan werin bê la îlahe îllallah. Belkî zarê wan werin bê la îlahe îllallah Xwedê Teala nas bikin. Subhanallah. Ser rê heqê be, bi sebir be. Wasbir ala ma asabek inne zalike min azmil umur. Bira wer qurfan te bikin le'no pêxemberê me kin. Bira wer çil te dikin bira bikin. Ser rê heqê be rê xwe meguhêre. Çil te bû bû tehmûl ke. Em ê we bêjine milet, em ê bi dawê we bigirine. Ge qurfan bikine, ge şoran bavine wê. Î ser rê heqê be ke bi sebir be le'no va rêya heq ne bi gulanê rêxistî ye, bi istirî ye. Ke bi sebir bî û damîş bibî rêya enbîya ne. Ya me însan ser rê vê rê heq hatine kuştin. Enbîya gişkî qudwetê me ne, Muhammed aleyhî selatu weselam jî qudwetê me. Bi sebir bû, ser rê heq bû heta ku rîsalê Xwedê Teala gihande milet. Ve ya Rebî tu me ser rê heq şaş nekî, me ser rêya Muhammed aleyhî selatu weselam şaş nekî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.